Êvar baş, dem baş, bînerên hêja hûn dîsa di vî sezona nû de bi xêr hatin tembûra Mîtrayê di Çarpel Medyayê de. Bi rastî min gelek gelek bêriya we kiriye, gelek bêriya karê xwe kiriye. Em bêjin betlana me hemû ez barim wisa hêdî hêdî qediya êdî divê em li digel hev bibin. Car em ê çawa dest pê bikin vî sezona nû de ez çûm Kurdistanê, ez çûm pêşî welatê xwe Tetwanê, warê xwe Tetwanê. Îca dûra ji bo kar û xwestinên xwe ez çûm hinek bajêrên Kurdistanê ku ez hunermend û dengbêjan wisa peyda bikim û di gel wan bibim ku pêşkêşê wan bikim. Wek bajarên Şirnex û Êlih û Sêrt û bajaroka Qilebanê ku gundek bi navê Ripin bi alîkariyê Seyda Goyan. Seyda Goyan gelek gelek alîkariya me kir bi rastî ji ber ku ew wêne sazek gelek hêja ye û çalakvanek gelek hêja ye û lêkolînerek gelek hêja ye. Derfetê wî jî hebû ku alîkariya me bike lewra me tiştekî gelek gelek xweş amade kiriye. Bernameyê yekemîn, duyemîn, sêyemîn wê zindî nebe lê ez ê her digel we bibim ku rexne û pirsên we hebe ez ê dîsa biber bibersivînim. Wek din em ê îro wisa bi qeydên yekemîn dest pê bikin û gelek gelek xweş em ê dest pê bikin bi du ciwanên xortên ji gundê Ripinê Fermon û wek min gotî piştê vê em bêjin pêvajoyê sêyemîn em ê dîsa bi zindî bi hev re bibin. Fermon em yekemîn vîdeoyê qeydê digel hev bi hev re dest pê bikin. Bînerên hêja hûn bi xêr hatin tembûra Mîtrayê. Hêvîdar im hûn hemû baş in. Bi rastî min gelek bîriya we kiriye ji ber ku min navberekê daye ji bo. Tembûra Mîtrayê em bêjin ji bo betlana havînê û wek hûn hîn bînin ez ne li mal im, ez vê gavê li Kurdistanê me û gelek kelecanî me her çend ku bername ne zindî jî be ji ber ku ez di cihekî gelek xweş im. Ez di Muzeya Etnografiyê me û di navçeya Goyaniyan e. Navê gundê jî Ripin e. Du ciwanên gelek gelek hêja li ba min hene ku hunermendên gelek hêja ne û wê çend stranên deverê Goyaniyan ji me re stranên li vir pêşkêş bikin. Gelek gelek kêfxweş im ku digel we me û viya jî bêjim bi rastî jî kedên gelek gelek ji Seyda Goyan jî heye. Yekem sedem ew e ku muzeyê ji me re vekir ku em bernameyê bikarin çêbikin û ya duyem jî vê gavê ew pişt kamerayê de ye û vî bernameyê ji bo me dikişîne. Gelek spas dikin ji bo wê jî. Û we bi stranekî gelek xweş dest pê kir. Ew jî herêmê stranekî herêmê li vir e. Baş em piçekî te nas bikin. Ez Muhabbet im. Ez ji xelkê vê de navçeya Goyan. Seyda Goyan min min e. Ev ê ji muzeya wê ye. Em ji ber te hotîne stranên Goyan em hêdê bêjîne. Yo îlgiyo min yo muzîka hîso bêjim nêzik 10 solî hêva yanî ez stranan bêjim lê bes min van stranên Goyanîkî min nediguhta rastî. Çünkü nevî rast yanî böyle kitap şeklinde nevî. Min Seyda yani Seyda Goyan hemiyan böyle dev guhtina mesela ses kaydı ve çi velhasıl leydo ke vi kitabı ma jî yani ji vi kitabı ma xwenda ma guhta ma Seyda hani canım hegî tivon dana a kitabı têne me beyran bêjîna ez soz dima ew dibêje dima wesa wesa yani me ji xwe re van strana getiya arada me dibêjîna ê hêje yani em ji ber te hotên rastê em hêso Gelek spas dikim ez dizanim. Gelek spas dikim her wê jî. Belê. Tembûrê te kengî dest pê kir? Tembûrê ev nêzik 2-3 sal e zaten ez ji üniversite mezun bîme. Nêzik sal gi min özel sektörde min öğretmenlik kiriye. Îsal ez Tirkiyede nakim em KPSS dişuxulim. Tembûrê jî min üniversite me girdi. İkinci sınıf. Hani hayalimi de ha hevî İstanbul tembûrdayî. Min üniversiteyê ji vir hayala xwe anîce. Ne rost ke. Xêrotin Em xêrotinê tê jî dikin tu gelek Gelek spas dikim. Nav xêrê de bî gelek spas dikim. Ez viya jî bêjim rastî ez hatim malbatekî wisa ku dilgerim û mala xwe vekirin ji bo min gelek gelek spas dikim û gelek kêfxweş im. Haydar em te jî nas bikin. Fermo. Seyda te gelek xêr hotî ser çavan hotî. Navê me Heyda ya. Ev nêzikî 7-8 sala kedo müzîkê dikim. Nû jî kedo min vî müzîk yanî ez nû xwe hozê dikim ji ba zonîngehê yo müzîkê yanî konservatuarî. Ev stranên ma wey mehbet guhtî rastî wan da bêvîn. Eva ji ber 20 salan 10 salan bo vî bopîn ma diguhtin yanî. Nêv honda bîn ve çûvî ji mom Seydo sohodin Seyda Goyan. Hemiyan leydo îkî qeydî îkî nizonim nivîsî hemîkî kitop şimara ji nihêjan ji wê kitobî ji te re stranî xwe dibêjin. Destê dest û kedên Seyda. Wala destê terîn û sohodin. Genimo genimo rendam gozelame Genimo genimo Genimo, genimo, rindam gozelame. Genimo, genimo. Rabu ve karmo rendam gozelame Rabu ve karmo Rabu ve kalimo, rindam gozelame. Rabu ve kalimo. Evrani hakimo rendam gozelame Evrani hakimo Evrani hakimo, rindam gozelame. Evrani hakimo. Gel min peş mizgefti rendam gozelame Gel min peş mizgefti Gelme peş mizgefti, rindam gozelame. Gelme peş mizgefti. Meduri bi kuvveti rendam gozelame Meduri bi kuvveti Medeni. Gel min pêş dêrê û rindamê gozelamê Gel min pêş dêrê û Gel mi pêş dêrê hûr Endamê gozelamê Gel mi pêş dêrê hûr Medrî bi kêrê û rindamê gozelamê Medrî bi kêrê û Medrê kêrê hûr Endamê gozelamê Medrê kêrê hûr Evranî xêrê û rindamê gozelamê Evranî xêrê û Evranî xêrê hûr Endamê gozelamê Evranî xêrê hûr Her min got her girî rindamê gozelamê Her min got her girî Her mi go her girî Endamê gozelamê Her mi go her girî Ser milan xenserî rindamê gozelamê Ser milan xenserî Sermilan xinzirî Endamê gozelamê Sermilan xinzirî Mal baboy gawirî rindamê gozelamê Mal baboy gawirî Mal babo gawirî Endamê gozelamê Mal babî gawirî Her min got her wene rindamê gozelamê Her min got her wene Her mi go her wene Endamê gozelamê Her mi go her wene Ser milok şuşene rindamê gozelamê Ser mila şuşene Sermila şuşere Endamê gozelamê Sermila şuşere Mal baboy fırlene rindamê gozelamê Mal baboy fırlene Mal babo fillene Endamê gozelamê Mal babo fillene Genimo genimo rindamê gozelamê Genimo genimo Hay lo lo mi ro lo lo de hayneke Hay lo lo mi ro lo lo de hayneke Ey lo mi lo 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 du her heneke Ey lo mi lo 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 du her heneke Me bibe meydanê lê lê destê min veke Me bibe meydanê lê lê destê min veke Bebe meydani lili desti bebeke Bebe meydani lili desti bebeke Veke temaşa min û lê lê celadê xwe dike Temaşa min û lê lê celadê xwe dike Temaşa min û lili celladê xweke Temaşa min û lili celladê xweke Hay lo lo mi lo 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 tu xudan diyonî Hay lo lo mi lo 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 tu xudan diyonî Hey lo lo mi lo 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 tu xudan dîwanê Hey lo lo mi lo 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 tu xudan dîwanê Destê min bigire lê lê min bibe meydanê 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 Temaşa min û lê lê celadê xwe dike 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 Celad kafir e lê lê tu Müslümanî Celad kafir e lê lê tu Müslümanî Cellad kafir lê lê tu Müslümanî Cellad kafir. Cizîrê. Ey lo lo mîro lo lo mîrê Cizîrê. Ey lo lo mîro lo lo mîrê Cizîrê. Ey lo lo mîro lo lo mîrê Cizîrê. Me du gahene lê lê nayê ber mîrê. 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 Hey lo li min dînê lê lê hey lo li te dînê. Hey lo li min dînê lê lê hey lo li te dînê. Hey lo li min dînê lê lê hey lo li te dînê. Hey lo li min dînê lê lê hey lo li te dînê. Xweziya bismir bim lê lê zilmê mehînê. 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 Hey lo lo mîro lo lo tu her honeke. Hey lo lo mîro lo lo tu her honeke. Dest û dengê we xweş be. Gelek gelek xweş bû dîsa stranekî gelek xweş bû bi rastî. Wek te jî gotî û te jî gotî muhabet ev stranên ku hûn dibêjin vê gavê nayê gotin. Kêm tê gotin yani. Belê lê bawer im dewetan de jî nayê gotin vê gavê. Yani orkestra jî rastî dibêjin ama ne miqamê wê yani miqamê wê diguhere erê. Belê nabe resen nabe orjînal. Stênê şerê heye nizanim yê rûniştinê heye ya hemî dikin ya dewetê nizanim tevlî hev dikin. Ji xweziya xwe derdikevin. Rast e rast e hûn gelek rast dibêjin. Eslê wê dertêxin. Hêvîdar im ku ev pirtûk jî û ku hûn jî we dest pê kiriye dibêjin ku êdî wisa bibe dîsa bigihîne ser wek berê ji ber ku tamekî pir cuda dide pir xweş. Belê. Em her berdewam bikin. Belê stranê me xweş. Gelek xweş e. Ez gelek gelek bi kelecanî guhdarî dikim. Em berdewam bikin. Baş e niha rêzê de kîjan stran heye? Ev strana Çelê Xêrê dibêjin. Belê. Ev ji navçera me hatiye gotin rastî. Ev Çelê Xêrê nêzîkî 5 kîlometre wêdetir e ji gund. Yanî ev strana hemî yê navçeya me tên gotin. Belê, têgihiştim. Belê. Çelê Xêrê çelînay do sêvdînê min. Çelê Xêrê çelînay malo rengînê min. Çelê Xêrê çelînay malo sêvdînê min. Çelê Xêrê çelînay malo rengînê min. Şirê sêvdî heşînay do sêvdînê min. Şirê sêvdî heşînay malo rengînê min. Şirê sêvdî heşînay malo rengînê min. Şirê sêvdî heşînay malo rengînê min. Pakêşan bûn poşînay do sêvdînê min. Pakêşan bûn poşînay malo rengînê min. Pakêşan bûn poşînay malo sêvdînê min. Pakêşan bûn poşînay malo rengînê min. Çelê Xêrê neqebay do sêvdînê min. Çelê Xêrê neqebay malo rengînê min. Çelê Xêrê. Qurban bûn qirevey mal û sêvdînê min. Tam kêşan bûn qirevey mal û rengînê min. Tam kêşan bûn qirevey mal û sêvdînê min. Tam kêşan bûn qirevey mal û rengînê min. Çelê xêrê bilindey daw û sêvdînê min. Çelê xêrê bilindey mal û rengînê min. Çelê xêrê bilindey mal û sêvdînê min. Çelê xêrê bilindey mal û rengînê min. Şirê sêvdîn hişîney daw û sêvdînê min. Şirê sêvdîn hişîney mal û rengînê min. Şirê sêvdîn hişîney mal û sêvdînê min. Şirê sêvdîn hişîney mal û rengînê min. Tam kêşan bûn ola gunde sêvdînê min. Tam kêşan bûn ola gunde rengînê min. Tam kêşan bûn ola gunde sêvdînê min. Tam kêşan bûn ola gunde rengînê min. Belê ev strana niha bêjim ji Zazakî ye. Belê. Bawerim ev yekem car e li nav çaya goyan tê gotin. Ew jî diyarî mehvanê dike. Belê fermo. Veciya serê koyê Munzûrî. Veciya serê koyê Munzûrî. Min ne tenê kanê dem di nagevî re, ez sarê dî gulbankano. Min ne tenê kanê dem di nagevî re, ez sarê dî gulbankano. Gulbank dano, gulbank dano, gulbank dano, ez sarê dî gulbank dano. Ez qetuya serê me gulbank dano. Gulbank dano, gulbank dano, gulbank dano, ez serê me dî gulbank dano. Ez qetuya serê me gulbank dano. Esereti kanu askaral alamiri. Esereti kanu askaral alamiri. Kam zamano faco aynı menetiyo. Az xora bodalo dernoke to dero. Kam zamano faco aynı menetiyo. Az xora şaro dernoke to dero. Gulbank dano, gulbank dano, gulbank dano. Az sermedi gulbank dano. Az kutuya sermi gulbank dano. Gulbank dano, gulbank dano, gulbank dano. Az sermedi gulbank dano. Az kutuya sermi gulbank dano. Baş em tiştekî wiha jî bikin. Dixwazin bila Xwedanê muzeya etnografiyê jî û ew Seyda Goyan ku me kiriye mêvan. Bila hûn jî bi me re. Bê rûyne li vir stranekî bi wan re bêje. Em gazî bikin fermo. Ay tu bi xêr hatîn. Wala hûn bi xêr hatin. Gelek spas. Çünkü hûn mêvan in. Belê. Bi xêr hatin, serçavan hatin. Gelek spas dikim. Gelek spas dikim ku te deriyê xwe ji me re vekir û ku van her du xortên ciwan hunermend ku bi me re bûn. Em dixwazin ku hûn her sê bi hev re stranekî bêjin. Bawerim wê çêbe. Kîjan e? Hûn biryar bidin. Yani ev strane stran ji xwe hemû ên ji devera navçeya Goyan hatine tê gotin li stran li dawetan û li dîwanan çi bêrîte çi kilam evane hemû ewên hatîn gotin hemû ên ku min berhev kirîn. Di dawetan de hatine dihatin gotin. Evane hemû hatin ji bîrkirin. Ew keyboard, orga, keyboarda nizanim elektro gîtare nizanim çi ye çi quzirqurt in. Evane naveroka orjînalîteya stranên gelerî ên ku bi sedan hezar salan hatî gotin mixabin di van 20 salane de naveroka wî çol kirin, betal kirin. Vêca ji wê çendê qasî ku ji destê min ve hatî bi lez û bizav min ev evane berhev kirin ji sê pirtûkên stranên folklorîk ên devera Goyan û Botan em bêjin. Min berhev kir û ev strane Bê te gotin niha yek ji wan stranan e. Bila birazî em bêjin em ê lê vegerin. Pir baş dibe. Lo şivano lo, lo şivano, lo şivano lo, lo şivano, lo şivano lo, lo şivano, jaro dilo, dil kovano. Serana beş berxemano ji ber codê ba û bêrano Serana beş berxemano ji ber codê ba û bêrano. Navê şivanê hevinde ez berdabû dola gundê Navê şivanê hevinde ez berdabû dola gundê. Navê şivanê hevinde ez berdabû dola gunde Navê şivanê hevinde ez berdabû dola gunde. Ya ser bêrê ya nav bêrê ya li ber bêrê meş bilinde ya li ser bêrê ya li ber bêrê ya li ber bêrê meş bilinde. Ya li ser bêrê ya li ber bêrê ya li nav bêrê meş bilinde ya li ser bêrê ya li ber bêrê ya li nav bêrê meş bilinde. Navê şivanê Elî ye û delalê malê Elî ye Navê şivanê Elî ye û delalê malê Elî ye. Navê şivanê Elî ye û delalê malê Elî ye Navê şivanê Elî ye û delalê malê Elî ye. Ez berdabû dola spî ye ez berdabû morgêlî ye Ez berdabû dola spî ye ez berdabû dolgêlî ye. Ez berdabû dola spî ye ez berdabû morgêlî ye Ez berdabû dola spî ye ez berdabû morgêlî ye. Bêriya malê ji xwe spehî ye ya li ser bêrê derdest spî ye Bêriya. Espehîye yar ser bêrê girde spîye. Navê şivanê emmin e, ez berdabûm dola zêreyê. Yanê nav emmin e, ez berdabûm dola zêreyê. Navê şivanê emmin e, ez berdabûm dola zêreyê. Navê şivanê emmin e, ez berdabûm dola zêreyê. Bêriya malê ji xwe esmer e, ya li ser bêrê gerden zêre. Bêriya malê ji xwe esmer e, ya li ser bêrê gerden zêre. Bêriya malê ji xwe esmer e, ya li ser bêrê gerden zêre. Bêriya malê ji xwe esmer e, ya li ser bêrê gerden zêre. Gelek gelek spas dikin, ji bo te jî spas dikin. Dubare hûn bi xêr û selamet ser çavan hatin. Her bijî. Bi rastî jî ez gelek gelek kêfxweş û şanaz im ku hûn ji Danîmarka hatin hatin navçeya Geliyê Goyan û serdana vê keleporê û vê muzeya etnografî. Belê belê. Min dil û can lê nêrî û hêvîdar im hûn jî bi dil û can lê binêrin. Bi rastî ev em bêjin gerîna min, serdana min li Kurdistanê wisa hestek cuda ye. Ev ez karê xwe hez dikim lê bêguman vî carê pir cuda bû, pir cuda bû. Min xort û ciwanên xwe dît û dengbêjan nas kir û rûbirû bi wan re axaft û ew jî bi dil û can beşdar bûn. Dîsa jî bêjim spasî ji bo Seyda Goyan dikim ku vî derfetê di muzeyê xwe de derî vekir ku me vî derfetê dît ku biraziya wî û xortê ku nêzîkê malbata wî me nas kir, ew jî hunermend in. Bi rastî bi rastî gelek xweş bû. Ez wisa vê gavê jî ne zindî ye, bi qeydî hevkarên min alîkariya min dikin Kekê Mehdî û Newroz Can. Dîsa jî wisa kelecanî me û wisa xweşî min diçe ez dîsa çûm li wan rojan ku pir germ bû, pir me bi rastî jî kedekê baş da ji ber ku zindî tiştek em bêjin bernameyên zindî tiştek din e û bernameyên ku bi qeyd ji bo min pir pir em bêjin bi zehmetî hat. Bernameyên zindî ji bo min pir asan e. Dîsa jî dîsa jî pir xweş bû. Û em bernameya yekemîn de di bajarokê Şirnexê Xelîbanê ku gundekî Ripin bûn û duyemîn bername wê li Şirnexê bibe digel dengbêjê me yên hêja li benda me bimînin. Ez xatir bixwazim şeva xweş be her bijîn ji we hez dikim. Yanî cihê cihê şanazî kêfxweşî ye hûn hatin. Ez bi kêfxweşî hatim, dilxweşî hatim, ez jî gelek gelek kêfxweş bûm. Her bijî. Na em te bernadin ji ber ku em dixwazin tu stranek jî bêjî digel xortên me. Şahmêran ku klîp jî hatiye çêkirin. Ew jî bêje paşa em te berdin. Baş e ez ê wisa li ber pirtûkê bêjim te han dît ez şaş bibim. Çunku min min zû de negot. Yani ez ne hunermend im tenê ez berhevkar im. Dizanim. Ji wê çendê ez tê de heye ez xelet bikim yan tiştekî dî çêbe lê ez ê li ber Asayî ye. Dikarî. Çawa dixwazî. Fermo. Baş. Heşamîranê Malay bavê Heşamîranê. Cokê şono da heranê Malay bavê Heşamîranê. Cokê şono heşta heywanê Malay bavê Heşamîranê. Zêfa kîfê wê danê Mala bavê Heşamîranê. Sêsad kîsê wê danê Malay bavê Heşamîranê. Berdilê me belaş danê Malay bavê Heşamîranê. Şahiranê eco berkaşa Malay bavê Heşamîranê. Malay bavê Heşamîranê. Berdilê me hêj belaşa Malay bavê Heşamîranê. Belê ev stran em dikarin bêjin di wekî belgeyekê belgeyekê di muzîka Kurdî de wekî belgeyekê kevintirîn stran e di Kurdistanê de. Çunke ev stran di di zemanê Urartiyan de ji beriya mîladê 2000 sal ev stran hatiye gotin heta îro hatiye parastin wekî em yanî ji vê çendê em dikarin bêjin stranekî kevintirîn wekî belgeyeke di destê gelê Kurd de. Ev stran wextê zemanê qiralê Urartiyan li bajarê Wanê deng bang hildêrin dibêjin heçî av ji ciyayê Erekê Ereke bareke wê derê yanî heçî av ji wê derê bêne bajarê Wanê ez ê keça xwe dimê keça wî ji tu zanî yanî keçên qiralan yanî ne xweşik ji bin yanî ji bona qiraliyeta wî jî yanî em bijîn cazîbe ji her kesê re xeyala her kesî ye. Hingê vêca dirabin ew dewlemendekî wan dirabin seferber dike. Ji xwe tê de stranê de jî dibêje. Yanî versiyona wê versiyonên wan hene gelek her deverek li dor li gorî devera xwe meqam dayînê. Heft gelek versiyonên gotina wî hene, melodiya wî heye. Palet berdinê dibêjin her paleyekî rojê 300 zêr bexşîş didinê û dibêje hêj ber dilê min belaş û hêj erzan e. Ew coya Şamîranê heta niha li Wanê jî mewcûd e heta îro jî ew şopa wan heta îro heye. Belê vêca ev stran yanî mirov dikare bêje kevintirîn stran e wekî em bêjin beriya mîlad bêje 2-3000 sal e. Belê belê. Pir xweş bû. Bi awazê jî pir xweş bû. Gelek spas dikim ji bo ew. Baş e dem te newastînî dixwaze. Baş ez ê biçim ber kameraya ji bo eger. Belê. Li xwe Gelek spas dikim ji bo beşdarbûnê. Gelek spas. Bînerên hêja em hatin dawiya bernameyê. Ez bi xwe bi rastî jî bernameyek pir cuda bû ji bo min. Bernameyên min zindî bûn rast e lê wisa rûbirû nebû. Ev tiştekî pir cuda ye û pir pir kêfxweş bûm bi naskirinê we bi rastî. Îcar em ê guhdarî stranekî bikin lê em ê pêşî ka bizanin gotinên wan wan ê dawî çi ye û em ê xatir bixwazin. Bi rastî ez gelek kêfxweş bûm û spas dikim. Gelek germ e li vir. Bawerim 40 heye. Germaya 40 derecî heye. Dîsa jî we. Alîkariya me kir, hûn beşdar bûn, hûn bûn mêvan. Gelek spas dikim. Bînerên hêja spas ku hûn bi me re bûn. Em ê bernameyek din de dîsa hev bibînin. Gelek spas dikim ji bo we jî bi xatirê we niha. Em gelek keyfxweş bi fotina te. Her zeman deyma ji te re vayekê ye, kengê te bî. Ez serkeftin ji te re, bernameya te re, kedikoyên te re dixwazim. Guhtinî min ev ne. Gelek spas ez jî ji bo te serkeftin dixwazim. Her bijî. Her bijî. Fermo Heyder can. Eyvallah gelek spas. Dîsa serî de tu gelek xêr hatî û xêr jî biçî. Em jî gelek keyfxweş bû wekî mehebet guhetî hatina te û muzeya me û te bidî finaskirinî û stranên me te da finaskirin temaşevanan re. Û derê me her vekirî ye wekî mehebet gotî tu kengê bî ser çava dîsa dubare tu gelek xêr hatî ser çava û stranekî dawî em ê bêjin bawer dike. Erê em stranekî biqedînin. Gelek spas. Cizîre Cizîre mewmanê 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 Cizîre Cizîre tayka reş rêhanê. Cizîre Cizîre mewmanê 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 Cizîre Cizîre tayka reş rêhanê. Cizîr merg reş e mewmanê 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 Cizîr merg reş e tayka reş rêhanê. Cizîr merg reş e mewmanê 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 Cizîre Cizîre tayka reş rêhanê. Cizîr warê mîr e mewmanê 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 Cizîr warê mîr e tayka reş rêhanê. Cizîr warê mîr e mewmanê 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 Cizîr warê mîr e tayka reş rêhanê. Avkêşa zincîr e mewmanê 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 Avkêşa zincîr e tayka reş rêhanê. Avkêşa zincîr e mewmanê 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 Avkêşa zincîr e tayka reş rêhanê. Cizîr berg reş e mewmanê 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 Cizîr berg reş e tayka reş rêhanê. Cizîr berg reş e mewmanê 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 Cizîr berg reş e tayka reş rêhanê. Kuşkul 26 e mewmanê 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 Kuşkul 26 e tayka reş rêhanê. 26 e mewmanê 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 26 e tayka reş rêhanê. Cihê dostên xweş e mewmanê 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 Cihê dostên xweş e tayka reş rêhanê. Cihê dostên xweş e mewmanê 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 Cihê dostên xweş e tayka reş rêhanê. Cizîr berek spî ye mewmanê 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 Cizîr berek spî ye tayka reş rêhanê. Cizîr berek spî ye mewmanê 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 Cizîr berek spî ye tayka reş rêhanê. Bişkok sêrêsî ye mewmanê manê Bişkok sêrêsî ye tayka reş rêhanê. Bişkok sêrêsî ye mewmanê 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 Bişkok sêrêsî ye tayka reş rêhanê. Cihê dostên wî ye mewmanê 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 Cihê dostên wî ye tayka reş rêhanê. Cihê dostên wî ye mewmanê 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 Cihê dostên wî ye tayka reş rêhanê. Cizîr berek sor e mewmanê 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 Cizîr berek sor e tayka reş rêhanê. Cizîr berek sor e mewmanê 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 Cizîr berek sor e tayka reş rêhanê. Şev baş.